Belkî gelkî zeîf û ferotî be. Ji ber çi? Berî salek înqîlabek çêbû keyanê dewleta Tirkî hat hejandin. Înqîlaba ku li hundirê Tirkî çêbû, ew înqîlab gelkî tadir Tirkî kir. Bi hezara îro hatine girtin xûbatê wan, qudatê wan, mesûlînê wan, siyasiyên wan bi hezara hatine girtin. Ev hezarê ku hatine girtin ekîd quwetek li dû wan e, cemahîrek li dû wan e. Bi haceta ey lehzak munasib e karibin biherikin hundê nîzamê Tirkî. Ev yek. A di de nîzamê Erdogan giyaşt merhela xwe tarî. Yanî Erdogan giyaştî hala heyecan, cunûn ul azamê nema kes wî qebûl dike. Ne quwetê duwelî wî qebûl dike û ne di hundirê welatî wî kes wî qebûl dike. Yanî mêre mêrik dixwaze vegere ehdê împaratoriya Osmanî û şiklê zeamak nih û bi rengekî nih hukm bike. Birayê min tarîx ne tarîxa wî dewr ne dewra wî. A di de hereka kurdî mewcûd e hundirê Kurdistanê. Bi rexm xîlafatê me orta me û hin ulema Kurdistanê de lê dimînin kurd. Yanî quwak beşerî mewcûd e di hundirê Kurdistana Tirkî 20 milyon heta 25 milyon însan mewcûd e. La yumkin Tirkî hicûmî Kurdistanê bike û mektûb teîdî bisekine. Yanî ew hala xwînê di orta me wan de yanî çiqas xîlafat hebin lê hala xwînê kuştina Kurd nayê qebûlkirin Kurdistana Tirkî. Wê ev tedaxulat jî çêbe. A di de îttîhama Tirkî bi irhabê û eleqatê wê û derbasbûna cemaatê tenzîmatê irhabî Sûrî û Iraqê destê wê gelkî mutehem îro. Mutehem e îro de'ma irhabê kir. Yanî nîzamekî mudan alemîyen îttîhama wê tê kirin ino de'ma irhabê dike û wê Sûrî xira kir. Yanî îro alem muttehemê va meselê hane wê. Biraya min di netîca va tişta Tirkî nikare tişkî bike. Mumkin ana ji xwe re tehdîda wekî berazî.